Ji vêrê ev rika wextê li'b xelas bît xelk tij Dihokê biçit Rîsaleka can derkevît Dihok me'rûf e camêrêya xwe dergehê xwe vekirî bê beramber em ê zadî û her tiştekî li met'emê de me bi wanê kiriye bê beramber. Xwedê ev e roja sê ye ya çarê ye me dergehê xwaringeha xwe vekiriye û her wefdekî ji derveyê Dihokê bête vêrê çi îtîhad êt xelîcî ben îtîhad êt erebî ben çi îlamî ben çi îlamê îtîhada Iraqê ben me dergehê xwe vekirî bê beramber em ê zadî û her tiştekî li met'emê de me bi wanê kiriye bê beramber. Eva wacibek e. Tu dizanî ev roke tu neşî hemî gava hedefeka wisa bîne bajarê xwe. Eva dehmeke bo Nadiyê û dehmeke bo Dihokê. Min divêt rîsaleka can ji ji vêrê ev roke wextê li'b xelas bît xelk tij Dihokê biçit rîsaleka can derkevît Dihok me'rûf e camêrêya xwe, paqijiya exlaqê xwe û bajarê me bajarekî nemûne ye. Vêca firseteke ev roke em şin li van hedefekî wisa gelekî muhîm em rîsaleka can dene xelkê. Wekî dê berhemê wê dê sehkê piştî li'bê Geleka gotê em diçin dê alê xwe yînin dizivirine ve vêrê. Gelek gelek yanî geleka ê bi xwe gotî gotê em diçine nav bazarî de em newêrin tişta bo biçikê xwe bikirin çiku pareş me nawergirin. Em ê çûne taksiya pareş me newergirtîne.